Ji ber nedana gaza spî li deverên çiyayî wekû qeza Amêdiyê beşek ji hewlatiyên qeza navbirî dibêjin, Pitir ji 50 ji sedê xelkî dar birîne û eger di rojanê nêzîk de gaz nehête dan, dê xelk neçar bî darê ter jî bibirin da ku bişên bergiriya zivistana deverê bikin. Qeyraneka dest kirde, gaz giran bû, pare nîne û ratib nîne û xelk mecbûr e berê xwe bidete dara. Û bi rastiyeke her wisa bî jî ev wezê em tê de wisa yê berdewam bîtin. Ez şên bêjim sed ji sedê jîngeha me dihê teşnav birin, darê ter dihêne birin, çi jîngeh bû me namîne. Xelkek mecbûr e madem gaz nebî dê desta vê te dara dê dara birin. Hev xwe jî dar nemaye, darê hişik nemaye. Alemek mecbûr e dê darê ter jî birî. Teqrîben heta vê gavê ez bêjim heta 50 sedê çinê. Heke her wisa berdewam bît gaz neyêt û miaş nebin, ez bêjim heta bi Xwedê xwe dar û barê ter jî dê birin dê bîte 100 sedê. Pêştir endamekî Civata Parêzgeha Duhokê bû NRT dabû diyarkirin ku Parêzgeha Duhokê bi jivanek gazê ji hikûmeta Iraqê wergirît û 200 letre gaza spî li ser her serok xêzanekê bête dabeşkirin. Lê tanoke çi ji wê gazê negihiştiye hewlatiyan. Dest ji piştê çûme dora dorê zewêdiya vê 20 solî 1000 solî birî Xwedê teme bihusta ku dirêj in ez ê teme pişta xwe dînim. Weno kem çûne dor, weno kem çûne çi erdo, weno dibin wev kem çûne bi xwe doro bînin do hemû bir û goz jî şikir Xwedê. Lê gozê jî nodan, lê poro nodan a olemê. Qeza Amêdî yek ji wan deverên çiyayî ye li werzê zivistanê befreka zor lê dibarît. Lewma ji ku hewlatî dene diyarkirin eger gaz nehête dan piraniya xelkê deverê dê rûyke nebirîna dara. Niyat Oremariyên Nartî, qeza Amêdiyê.